Heft keys li ser Kako Mêdî hatbîne tomarkirin û hatbûne rewanekirin bo dadgeha ji wan a dadgeha Hevlêrê û şeş keys jî li dadgeha ketina Dihukê birêve çûn. El dadgeha Hevlêrê ku Kak Umêd bi hukmê salekê hate zîndankirin. Her wisa li dadgeha Dihukê jî di van şeş keysa de du sal û şeş heyva hate zîndankirin û di keysekê ji wan jî de hate sizadan bi kujmê parayê 225 hezar dînara. Piştî ku ev dadgehe hemî ev keyse hemî me temîz kirin bo dadgeha têhelçûnê çavdêrî an dîvçûneka dî ser vê keysê van keysa bête kirinê di vê rê de du keysê ji vana hukmê wana hate êk ji wan bo îqafe tenfîz em dibêjîn êk ji wan jî hate ladan hukmê wê ku dadgeha Duhokê skalayek ser kak Omêdî tomar kirbî ew dadgehê şeş heyva hate zîndankirin û piştî me temîz kirî dadgehê bi xwe ev dawe red kir û ev şeş heyve jê vebîn her wisa ku dadgeheka dîtirê hatiye ser wî şeş heyva ew jî piştî me temîz kirî û ev dadgehe jî ku îqaf tenfîz em dibêjin ku li dîf madê 144 yê sizayên Iraqî ev şeş heyve wekû hukim neman bes îqaf tenfîz mave ku di maweyê evîdiya xwe de her xeletiyeka li dîtina dadgehê de bête kirinê di careka dî ev sizaye bo wî dubare zivrite ve heskîn vê jî bo hewe rûn keyn. Digel wê çendê de ku ev rûke teqrîben salek û çar heyve kak Omêd maye ve zîndanê de û her wisa salek jî ji hukmê wî vebî sê sal û şeş heyv bîn salek jê vebî bîne du sal û şeş heyv salek û çar heyve jî zîndanê de vê gavê mawê salek û du heyvê dî kak Omêd dimîn teve zîndanê de.